بالێنێجا merhaba جۆرە ئانا ئەزێ هەوت بدم کو بکار بم دەربارەی ئەزمانناس و ماتەماتیکزان بەطلاميوس de hinek zanînan rabirî wê hêjayê bikim. Batlamyus matematikzan û ezmannasekî İskenderiyê ye û piştî zanînê di navbera salên 85 û 165 de jiyaye. Tabii kitêba Batlamyus senteza matematikiye û meriv dikare bibêje ku kitêbekî astronomiyê ye. Lêbelê astronomî wê demê wekî beşekê matematikê de hat dîtin û lewma jî ew kitêb mîna berhemekê matematikê a klasîk hatiye dîtin. Astronomiya Batlamyusî xwedîspêre çavderiyên ku wî bi xwe pêk anîne û çavderiyên ezmannasên Yûnanî û Mezopotamyayê. Kitêba wî a bi navê Almagest ji 13 weşan an jî em bibêjin ji kitêban pêk tê. Di kitêba yekêm û duyêm de li ser hîpotez û rêbazên matematikî rawestiye ye û wan şîrove kiriye û gilovariya dinyayê peytandiye û gotiye ku ezmên kurewî ye. Dîsa gotiye ku dinya di navendê de rawestiye ye û ezmên li hawirdora dinyayê digere. Kitêba sêyem li ser hereketa rojê ye, ya çarem li ser heyvê ye, ya pêncan li ser astrolabê ku aleteke ezmannasiyê ye, ya şeşem li ser girtina rojê û heyvê ye. Kitêbên heftem û heştêm li ser stêrk û ekînoksan in. Kitêbên ji nehem heta sêzdehêm jî li ser livdarî, rêgeh û miznahiya stêrkan in.